Derbarê rewşa Kobanê û gundewarên wê Xatûn Leyla Ehmed, berdevkê Ofîsa PYD'ê li Kobanê li gel me ye. Leyla xanim dema baş bin hetanî niha çend gund ji gundên bajarê Kobanê ketine destê grûbên çekdar? Dem baş serçava destpêkê em sersaxî ji malbatê şehîdan re dixwazin. Em şifayê ji birîndaran re dixwazin. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bêjim destpêkê. Kobaniya me yê ku sembola berxwedanî bû, yê ku zarokên xwe, ciwanên xwe canê xwe feda kirin ji bo tevahî cîhanê ji çetayan xelas kin. Rastî hîro rastî êrişekî hovane, êrişekî mezin tê ye. Kobanî hîro di her çar cihetê xwe de dorpêçkirî ye û di hundir Kobanî de xelk bê her tişt maye. Bê kehrebe ye, bê înternît e, bê bê her tiştî ye. Lê tenê vê derkê emanetê dixwazine. Bi rastî gundên derdorê Kobanê em kanin bêjin zêdetirî çel gundî yanî heta niha ji alî şerqî ve hatiye dagirkirine. Wek tê gotin ew çetayana derbasî we gunda dibine. Tiştên alemê dest didine sere dibine yani ew ji bo ji bona çetetiyê xwe bîtir hîn derbasî we gunda dibine. Yani em derbasî tu gundek bûne ne rast e derbas bûne û zehmetiya ke pir mezin li Kobanê tê jiyan kirine ev qas xelkî gundê derdorê Kobanê kî derbasî Kobanê bûne bi rastî û tevahî kesê mêhane ku koçberê ê Şehba bûn ê Şêx Meqsûd bûn ê Reqayê bûn ê Minbecê bûn tevahî hîro Kobanî yanî em kanin bên zêdetirî 300,000 kes belkî hîro di hundir Kobanê de heye. Rewşeke pir re çetin, pir re zehmet hîro Kobanê jiyan dike ye. Ji ber ve yekê min xwest. Leyla xanim, te got 40 gund niha destê grûbên çekdar û çeteyan de ne. Her ew 40 gunda jî hatine talankirin ji aliyê wan ve? Belê, pir cîhet hene hatine talankirin û hinek jî hîn em bên di rewşî talankirinê de ne. Yanî cîhetî hane ku xelkê xwe li deşa gund dikine, ewna derbas dibine, qopî xelkê dişkîne, derbasa hundir dibine, wek mala xwe dihesibîne, tiştê ku yanî talan dikine. Ji ber ku em zanin yanî evî ku derbas dibine ne tenê hikûmeta veguhêze, yanî çeteyên beyanînê van de hene, kesî ew çeteyên hene ku girêdayî DAIŞ bûn demekê, em zanin yanî heta nû destekî dayîna Tirkiyeyê van re hene, yanî tenê ne xelkê û xelkê herêmê ya hanê dixwazin heyfa xwe hilînin, hinek tolê xwe hilînin ve ew gê nêv hevdu de ne, yanî merî kanê teswîr bike ku çi tê kirine. Talankirin jî tên kirine, derbasî mala jî dibine û her tişt tê meşandin. Baş e. Leyla xanim ew we behsa hejmareke koçberan kir, hem yê gundewarên Kobanê ne hem jî yê Şêx Meqsûd Eşrefiyê ne. Careke din ê zehmet nebe hejmara wan me rabêje yek jî Ewan li kê derê dimînin, ciyê mayînê bo wan heye nîne, rewşa wan çawa ne? Bi rastî em wek xelkê Kobanê yanî destpêkê wek xelkê Kobanê normal ku em li vir jiyan dikin em zêdetirî 250,000 kes in yanî. Lê piştra piştî ku Şehba ew dagirkirin kirin hate çêkirin me dî ew koçberê Şehba piranî xwe hinekî berê xwe dane Kobanê. Û kesên Şêx Mesûd wan jî hinek qism berê xwe dane Kobanî. Û kesên ku reqê bi me ji miletê Kobanî reqê bû wan jî gî berê xwe da Kobanî. Û dawê de jî ev gundin hane ku em bî êriş li ser hene, îl xeta pêşî ne û îl xeta didiya ne. Yanî ev gişkî demê ku Kobanê de hate çêkirin pir zehmetî çê hate çêkirin. Yanî em kanin niha bê di hundir xestexane ne hene Meselen me mecbûr bûn hinek ketnîkî. Di dibistan tevahî dibistana xelkê me koçber ku hatine gê di dibistana de ne. Di em bên ku çi malbat hene her malbatekê du malbat û sê malbat û çar û zêdetir jî rakirine. Li kêlek wê. Em bên çi derê hane ku ji bo saziyên me me vekirin ji bo kesî hane ku derbas derbasî sazîn saziyan danîngehan danîngeh me îlga kirin tevahî niha koçbera îstiqbal dike ye. Yanî çi derfet ku hate kirin ji alî rêveberê xwe de hate kirin ku ji bo destek bikin ku kesek nemînê lê hijmar pir zêde ye ji taqet derketiye. Yanî em bi rastî Belê ewe jî kerem kir Kobanê ji her çar aliyan ve dorpêçkiriye. Ji xwe rewşa xelkê Kobanê baş nîne. Aliyên xizmetguzariyê de bi taybetî sotemenî, mazota germkirinê, xwarin, vexwarin, derman hem ji bo xelkê Kobanê hem jî bo ewqas xelkê ku berê xwe dane bajarê Kobanê çawa ne niha? Bi rastî yanî her kesên ku ji bo Kobanê dilê xwe lê dida, her kesê ku xwest alîkariya Kobanê bike destê wan sax be lê em hîro hîn bêtir em bi haceta emanetê ne. Lê tiştê hanî ku tê kirin em bibêjin niha sotemenî pirî kêm e yanî xelk nizane çawa erebeyên xwe bike, çawa ku da here ji bo mesela niha zivistan e berf tê barîne meselen pir Kes hene em darin ziyaretî mala em ew dikin sobiya vemirtîne yanî sotemenî tune ye. Ji alî şîr, şîrî zarokan, dermanî zarokan yanî heta me tirsê heye ku ard yanî ew jî xelas bê. Bi rastî yanî rewşeke pir zehmet e, av tune ye yanî heta gihîşta asta ku pir malbat hene berf dihelandin ji bo ku avê yanî ew bikin av jî tune bû. Û ji ber ku cî avê jî ew niha ji dest me derketiye. Yanî muhawelatên rêveberê xweser hene ku hewldanên wan hene ku çê bikin lê him sotemenî bandora xwe lê dike him tiştên din hene jî yanî ku nê meşandine bi rastî pir zehmetî ye yanî aniha û yanî tiştê ku ew metirsiyên hane tê kirine yanî heta em kanin bêjin me got em sê aliyan da ji alî hikûmeta veguhêz de em hatine ketine çeperê lê alî çaran jî ê dewleta Tirkî em jî li wê hêlê jî tiştine têne çêkirin mewzîne çêdibine hefriyetine çêdibine dîlînê xelk yanî metirsînê bi gel de tê çêkirine ino dikê çi çêbêye rewşa me çi bêye me yê ku me me parastina tevayê cîhanê kir me qeda DAIŞ'ê kir goristanên şehîda ji hindik mayî qanda bajarê Kobanê bê xortên me herî ciwan herî baş me feda kir ji bo vê cîhanê û ew jî hîro yanî dostên me em dixwazin Derkevin bi rastî em spasî her sê parçeyên Kurdistanê yên Bakur, Başûr, Rojhilat dikin ku ev destek dan Kurdê xwe yê Rojava û yê Kurdên han li hemû dinyayê bi rastî ku hîro gişkî derketine kolanan ku karibin ew jî bandor bikin ku ew jî va hêzanayê hinekî bisekînin bi rastî em pir Tenha bi hewcetê amanetên hewcetê ku tişt yanî gelê me hinek tişt bibîsê ku hinekî rehetiya ke nefsî bibînê. Belê. Leyla xanim ez neçarim li gel ve xatirê bixwazim ji ber ku daxuyaniyeke bi lez ji Hesedê heye ez wê jî rabigînim. Gelek spas dikim bo van zanyariyên ku we dan. Spas bo xatûn Leyla Ahmed berdevka ofîsa PYD.